قالك آلی هنه من دست پی کده جوارا گفت دخوازن کرد و حکومت نزیکی هف ببن برێژی دەما و کریزا سووریێ 2011 دەست پێ کرد هەنێک ئالیین سیاسی هەبوو تایبەتی ڕەحمەتی حەمیدی حەجدەرویش هەر دەمێ هەول دەدا کو چارەسەرکردنا پرسا کورد نەل تو دەرێدنە لە شامەیە و دخواست یعنی دیالۆگێک دنابەرە کوردان و شامێدا هەبە لێ کوردان لە هەف نەکردن یعنی پارتیên کوردی سیاستمەدارên کورد لە ڕۆژاوای کوردستانê هەف نەکردن و هەنێک دەبێژن ئەو فەرسەندا دیرۆکی وê demê hebû ji dest Kurdan çû. Serokê İnsiyatîfa Niştimaniya Kurdî li Sûriye Umer Osê ku di heman demê de parlamenterê berê bû li Sûriyê projeyeke li hevkirinê di navbera hikûmeta Sûrî û Kurdan da amade kiriye. Osê di hevpeyvîneke xwe de li gel rojnameyeke Sûrî ya nêzîkî hikûmetê wê projeyê behsa wê projeyê dike. Naveroka projeya Umer Osê bi vî awahiye êlêdî me ji we re amade kiriye dibêje Pirsa Kurd, pirseke Sûriye, navxweyiye û divê li Şamê bê çareserkirin netto li cihekî din. Her wiha behsa wê yekê dike ku divê di destûra nû ya Sûriyê de mafê Kurdan werin parastin. Her wiha got parastina serwerî û yekîtiya axa Sûriyê divê xeteke sor be, divê her kes bi yekî etiraf bike. Umer Osê dibêje destpêkirina diyaloga di navbera hikûmetê û Sûriyê de divê yekser di navbera hikûmetê Kurdan de divê yekser dest pê bike. Sîstema desthilatdariyê li Sûriyê divê bibe sîstemeke nenavendî yanî nemerkezî. Her wiha diyar dike ku geşepêdana herêma Rojhilatê Furatê û Cizîrê divê yekser bêkirin. Li wê derê geşepêdaneke aborî, civakî hebe. Her wiha got vegera hemû dezgehên dewletê ji bo herêma Furat û Cezîrê jî û herêmên din divê bêkirin ew dever divê li hikûmetê vegerin. Ev proje ji bo aliyên Kurdî û hikûmetê hatiye pêşkêşkirin. Umer Osê got eger her du aliyan pejirandin wê bi fermî li Qamişlo di konferanseke rojnamevanî de were ragihandin û ev proje Umer Osê hem pêşkêşî hikûmetê kiriye hem jî pêşkêşî aliyên Kurdî kiriye û dibêje ew bihêviyek û her du alî jî vê projeyê qebûl bikin.